Ba û baran 150 xîvetên kempa Xankê diêxin. Ev jine pêkûlê diket, navmaliya xwe ya mayî ji bin xîveta keftî derbêxît. Rewşa me pîs bû, geleka xerab bû. Ma di ixtîmî min li vê çadirê de bû me bi ser de ket, avê da bin, niha mewadê min î tê de ya. Bij me te li vê de bû me her du anî ba xwe jî avê da bin me hemû ka. Û dereng ne xwedê nem tê de me zeta nûrê bûm nanê min pê ve bû min baz dest hatim min kevirê navîtin ser vê ev jî kê firî be. Xwedê dereng nîne hema niha tu dibînî dereng nem tê rûnî nem tê çayekê vexwin. Wed'ê me gelekî xerab e bi xwedê. Hind xîvetên kempê wek û pêwîst bergiriya ba û baranan nemaye, çunkî germê kar têkirin lê kiriye. Eva saleka xwedê ev xîvet di ber tavê ne sotîn him diqetîn ji halê xwe diqetî. Yanî te heblê wan bizeyirînî dê qetê dê qut bê. Ema vaya min heblê wê ji dizeyirînim dê qut dibê. Mecbûr bûm min ji xwe re betanî ev betaniyê tewziyê vê risasî min ji xwe re bi ser van hêsina de kirine şevî dî sitara min di wan betaniya de nabû. Xîva min nîne, xîva min him direha. Rêveberiya kempê ziyanan tomar diket, lê ew li benda rêxrawên xêrxwaz in ku qerebûya ziyan vê keftiyan bikin. Halê wan, rewşa vê xelkê hindek çûn di nav çadir dî de û nîvek wan çûn di heykela de. Me jî cih nîne em wan çareser kîn. Em jî daxwaziya ji rêkxirawa dikîn bo me bên xîveta bînin teqrîben nîzîkî 150 heta 200 xîveta. Li kempa Xankê zêdetirî 3000 xîvet û li dewrûberên kempên jî nêzîkî 400 xîvetên awaran hene. Digel hatina yekem pêla baranê hin ji wan rastî ziyanan bûn. Hatina baranê pitriya caran bi nîmet dihête dîtin, lê hin caran dibîte nehametî, nemaze bo awaran, çunkî rewşa wan ne bergiriya germa havînê û ne bergiriya sarma û barana zivistanê diket. Eyûp Nisrî Rûdaw, Kempa Xankê.